Yanî ji bo ku IŞİD'ê tiştine îslamî bi xwe ve kirina û ne îslamiyê jî û tiştine îslamî bi xwe ve kirina. Êdî ji ber wê yekê em naxwe wa tiştê ku di îslamê de heye ji bo ku nebe weke IŞİD'ê êdî em bavêjin. Na, em navêjin. Yanî ser ser xatirê ku IŞİD'ê Hereketine tersî Îslamê kirine û hereketê wê hemî jî ne li gorî Îslamê ne. Pîlan û proje Amerîka û Îsraîlê ye. Lê belê ew jî behsa Allahu Ekber dike îdem nabê Allahu Ekber îdem jî babêjin. Îşî dê dibê Allahu Ekber û xelkê bê sûc û sebeb mezlûm dikujê. Îdî nabê Allahu Ekber îdî em jî bila Îslam îdî Musliman îdî em babêjin deqen em nebine weke wa. Ê na bila ew nebêjê. Ji bo ku IŞİD ayetine Quranê behsa cîhadê dibêjê, êdî deqen em nebine weke wê, êdî em ji wan ayetê cîhadê em ji Quranê em meqes bikin em bavêjin. Na. Ew ne îslama heqîqî ye. Belê îslam dibêjê dibê şer bikin. Lê hûn ê bi kê re şer kin? Hûn ê bi kafira re şer kin. Kafirê ku neyartiyê bi dînê Xwedê re û zimandirêjayiya dînê Îslamê bikin hûn ê bi wan re şer bikin. Lê ma IŞİD'ê, IŞİD bi destê kê çêbû? Bi destê wa kafira çêbû. Û IŞİD'ê çû bela xwe li kê da? Bela xwe dî ser miletê Misliman da.